Ama mişkile heye, mişkila vê pirê û mişkila cadê çar sal e. Yanî her cara baranek bêtin eva dê halê me bîtin. Car heye li ser hesêba xwe dê çêkeynewe û car heye dê şoferek hotor bo me hinêrin piçek bi serê kur eva pêro çêkirdi di cadê ye. Nûkeş me tazî heye. Eva halê me ye. Ne tazî kir pêwestin bêne taziyê. Hikûmetê me kemterxem e bi taybetî deverdariya Akrê ku çend care pare bo hatine serifkirin lê mixabinî ve bo rêkeka dî hatine terxankirin û nûke Fatiha bapîrê min e li gundê Zêravê kesê nagete Fatihê û mala mamê min li vîlayê û çend telebe nagene qutabxanê û yanî bi rastî ev kêşeka hinda mezin niye hikûmeta me hindiya mezin kirî û ew wextê me dawakarî ji kirî çi qeyrana darayî nebû. Û di plana me de bî em 2014 vê pirê û gel çendîn pirekê dîtir ev devera Sinorê rêveberiya me xerabî çêkene ve. Belam piştî ev qeyran serhildana vê qeyrana darayî ev şiyane ev pire hatine paşêxistin çêkirine ve. Heta zurufê darayî çêbibine ve.